Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Khudara, salatu selam ser Resulü ve salava khade li ser we be gelê xuşk û birayên delal, xuşk û birayên qeder bilind. Ez îro dixwazim bi kurtî li ser sofîtî û mirîtî çend bêja ji wara bêjim. Hêvîdarim bi dilê we be. Nava mirîtî ya jî sofîtî bi tabîrekî dinî bê îradetiye, bê irade. Yani insanekî bu sofî Anşi Sofi fark nake Sofi tarikat abed be Sofi cemaat abed be Sofi parti abed be fark nake insan ku bu Sofi bu mürid irada xwe tamamen wenda dike ji bîr dike îdî irada şeyxê wî serokê wî ya jî lîderê cemaatê bi gorî cemaata jê ra îmam dibin abê dibêjin şeyx dibêjin çi dibe kêfa wî ye İdi irada wî dikeve ser irada wan sofî mirîda mirîd mejî xwe ji digirin davêjin êdî bi tamamen bi gorî irada şeyx tev digerin wisa hereket dikin ji şeyxê wan ji serokê wan zêdetir jî êdî ne kesî dibînin ne kesî nas dikin ji gotina wan baştir rastir jî tu gotina kesî qebûl nakin gotina xwedê jî qebûl nakin yani mînakî wî pir hene dikarim sê hev mînaka ji wara bidim Sal hafte û heşt hettanî dawiya heştê dudiya ez vartûyê merkezê da îmam bûm. Wê çaxê zaman zaman de şîn û şa da em cemaat hatin cem hevdû tabi duasê xwe da jî çi da aqilê me çi dizanîbû me wî ji cemaatê ra digot. Rojekî dîsa taziyekê de gelekî merê rûniştibûn. Şeyxekî meşhûrê û serokê partîkî bû ji wê çaxê belki wela insanê wî zarê wî qençene naxwazim navî bêjim di cemaatê da pirsî em sê hev îmam bûn li merkezê da got gelî mele tiştek ji we pirs kim got Tirk pêşî bûne Müslüman an Kurd bûne Müslüman her du hevala çavê min hêr mişim got ez teze hattim eş teze di sêmê bûm hatibûm hê gelek jî ciwan bûm got herhalde evan seydayê min dixwazin ez biaxivim ji bo cemaat jî min naz bike ku min naz nakin lo me heval ji me re xencî dikin min din pêş bêjim got Kurd pêşî bûne Müslüman Kurd wextê Hezretî Ömer da bûne Müslüman Tirk jî di herba Talasê da bi awayê mîladê hevsû û pêncî da li hudûdê Çîn teze Müslüman dîtine ta hezar û heftê û yekî de hatine Anadolê Rojhilata navîn teze Müslüman dîtine ketine nava Müslümana Emedî ew şeyxê ji cî xwe hêrs kir got xwedeş te razî tu çi dibêjî got îja ma Kurd milletekî dinine ez tê Kurda jî Tirkin got em Tirkî çiyayîne got îja tu teze derketî dilê te Kurda ji têkî milletekî dinê ez jî xeyidîm hêrs bûm got Kurd milletekî Tirk jî milletekî xwedeş te razî yani tu çima înkara Kurda dikî tu qaşo xwe jî Kurdî îse hevalekî got kerem ke em rawin çûn em rawin derketim te roya min got çima ji me re îşaretekî nede we min kir van sofî kanekin bera serê min gotin wela nîvê cemaatî mîtbû me nêr û dengê xwe kir aynê ew meriva piştî îja partiya karkera li welat gelekî xurt bû îja çûbû li İzmîrê gotibû qîbla min İmralî ye dor jî wergotû aynê wî merivê jî wisa gotû min got em Kurdin ji bo wê heta şikayetê me kirin medan mehkemê ji bo xatirî yek kelimek ku me gotî em Kurdin û bi xwe jî paşê îja ku bû sofî bû mirîd îdî îrada xwe çû got qîbla min İmralî ye yani yek wisa ji şêxa dikarim bêjim yek mesela li Konyayê em di hepsê da bûn me dît ku hinek însana ji Ebdullah Öcalan re got xwedayê me ye yani da ez hember derketim di hepsê da gişta êrişî mikirin gotin ya ma hurriyet heye di baweriyê da mêrek wisa baweret çima ya min got xwedê ê kainat çêkiriye ew ma ka apofîsîkekî çêkiriye tamam tu karî bî lîderê min hejî hez dikim mezin bi aqil zanayê filan ama tu nikarî bêjî xwedê sede sûcdar kirim yani ew jî dwarê siyasî da dikarim bêjim van demê Dawîd me pir sakir hineka gotin Erdogan xwedê hineka got pêxemberê hineka got Qurankê nazil bûye Erdogan temam dike ve heş îja Sofiyê siyasiya a Tirkiyeyê bûn tabii malum Sofîtî mirîtî jî du çeşitî yek bi nezanîn bi cehaletê yani nizanin cehalin wisa fehm dikin wisa diaxivin
پڕی سیاسی پڕی ئەفوکن مریدین me Sofiyê mêyên siyasiyên Bakur pir wan bi vî awayî bi nezanî mirîdin îrada xwe teslim kirine diçin û ez dikarim bêjim hema terîqet û şêx û cemaet jî sedî nû du nehêwî ew jî bi nezaniyê wisa lê ji hinekî wî jî pir cehaleteka ew in yani teze dikeve cemaetekî ya teze dikeve partîkî heta du em bêjin di partîkî dabû ji wir de dikeve partiya din ji partiya xwesetir her kesî xayîn îlan dikin kafir îlan dikin zam çi îlan dikin heta carek tê bîra min em li Mûşê li cem serrafekî zêrger xuyemcîkî bûn Hacı Alî Hesan û ez bawer bin navî bi xwe jî Risaleyê Nûr dixwin ez jî wî çavê feqî bûm cara çûm wî derî ji Risaleyê Nûr dixwin piçûkî da niha jî li cemin hene gelek pirtûkê ustaz xortekî li wê derî û mervekî bi şewqet wira derbas û ber pacê da lê nêr got ah îşte vî kafîr daha got an ji were kafirekî dinêjî ya min got tu şima ji min êgaz vê kafir gotin nabinî şewqet li serî wî Kur kî şewqet li serê xwe dibe kafir got erê min got du pê şewqet serê te bû qey tu jî kafir bû got erê ez wî kafir bûm na şewqeta nebû Müslüman yani ew qasa bê îrade ne vê heta wiha bi kurtî li ser temamê ez bêjim eger tu bixwazî bi duwarê dîn an duwarê siyasî da eger tu bixwazî bi mêjûkî paqij fikrê bivî xweyê fikrekî rast durust gerek tu pêşî îrada xwe ji destê şêx û serok û mezin û pêşkêşê xwe bistînî îrada xwe bidî destê xwe bi gorî îrada xwe bifikirî bi gorî îrada xwe biryar bidî qirar bidî wisa nebe îmkana tu jê xelas bî tune mesela misalekî min nivîsandiye ja bi dev jî bêjim li Bilîsê Sofî rûniştine cemaetê de eger cum'e bî eger rojek sohbetî bî mera basa pêxember ki Hazretî Muhammed însanekî wiha mezin bû ji piçûkê xwe de ew qasa durist bû mezin bû zewicî paşê jera wehyat bû pêxember ew qasa lê îşkence kirin û lê xistin û birîndar kirin û ji welatê wê sirgûn kirin û wiha însanekî wiha bû peznivê di hev Sofî yek devê xwe di bergo yekî divê bira wele awayê seyda dibêje Muhammed mervekî pir mezin bûye lêxwezî di terîqa şêxê me de ve bawer bin min dîtinê Sofiya gotine ma Hazretî Muhammed terîqa şêxê me de kê jere şefaatî bikin îja hinekî wî jî bi zanîn bi şeytanî bi munafiqî dikin wekî cibbelî zippelî mippelî ha ewana jî dor da ranteka mezin bi destê xwe dixin bi xêra şêx û ewliya û mezinên berî xwe dikin xwedan meqam ji wan re xel ji wan re hurmetê bikin sela medîtiya cibbelî divê meleketê ezabê yekî bigirin eger bêje ez ji terîqeta Neqşî ji baskê Xalidî me derhal digirin ber didin însan ew xwasa tiştê beredayê qise dikin mêdî ê menzîlê jî divên şêxê me gotiye ber devê cehennemê disekirin malê min yek mirîdekî me re cehennemê law tapiya bavê we ye ma ew dere cehennemê û tek hakimî wî derê jî Xwedayê Teala'yê kê ew selahiyeta daye wek û xwedin derê cehennemê nane xel her cehennemê di wir de ranteka pir mezin jî heye xwe di heskî vî dokîdin da hem bi pêkenî hem jî bi kan bifikirin dîsa di vî warê da em ê bi hev rabin bimînin di xêr û xweşiyê da ji bîr nekin îrada xwe bi xwe bikar bînin îrada xwe nedin destê tu însanekî bi mêjiyê tu însanekî jî nefikirin hûn wiha bifikirin hûn ê di rêya rasta bin Xwedê mejreya rast dûr nexe bimînin xêr û xweşiyê da